Roja nehê vê mehê, roja şemiyê çaremîn Festîvala Fîlman ya Navdewletî ya Kobanî li Almanya li bajarê Bochumê dest pê dike. Festîval vê carê bi konserteke hunermend Miço Kendeş tê vekirin. Miço bi xwe jî hunermendekî dengxweş e, ji xelkê Kobanê ye lê Swîsera dimîne. Roja yekemîn saet du piştî nîvro heta saet heştê şevê berdewam dike. Roja duyem jî dehê mehê ye wê xelatên festîvalê werin dayîn. Vê carê jûriya festîvalê ji prodûser û derhênerên navdewletî pêk tên û hinek ji wan li Hollywoodê jî kar dikin. Cengo Şerîf, rêveberê Festîvala Kobanê ji Almanya ji bajarê Bochumê li gel min e. Cengo bi xêr hatî. Amadekariyên we çawa ne û we xwe çawa ji bo nehê mehê hazir kiriye? Bi rastî kek Dilbixwîn, berî niha te Zinar re got gelekî germ e. Li cem me germaya Almanya 32 pile lê germaya festîvalê gelek gelek germtir e. Amedî amade hemû hazir in, hemû tişt amade kirine bo me, bo xelkê me, bo mîvanê me, çi otêl, çû film. Min çûye bi xwe serdan li wan kiriye, hola sînema me hemû hazir kiriye. Hemû tiştê me bi rêk û pêk in, em bi hêvî ne ku mîvanê me kêfxweş bin û demeke xweş bi me re derbas bikin roja festîvalê. Aha, aha. Baş e. Cengo min hez kir vê jî bizanibim. Çend fîlm ji we re hatin? Yanî çi fîlmên kurdî çi jî fîlmên biyanî çend fîlm gihîştine ber destê we? Festîval îsal Dilbixwîn me kire festîvaleke international ji hemû em bêjin jiyanê ji bo me hatin, ji hemû alemê 121 dewlet ji me re hatin. 2165 film ji me re hatin. Bi rastî hêjmareke gelek gelek zehmet e. Bi rastî spasiya ew kesên ku me re kar dikirin di komîta hilbijartinê de. Hilbijirtina 2165 film, erê kurte film in Dilbixwîn lê tu dizanî gelek gelek zehmet e. Ji wan 48 film me hilbijartin û çûn ketin nav komîta dadwerî. Komîta me dadwerî jî ew 48 filma demeke kurt de dikaribûn di nav de xelatê wan hilbijarin. Heşt xelat hatin. Ji wan me îsal tiştekî cawaz çêkiriye. Îsal me festîvala me di festîvalê de xelata filma kurdî baştirîn filma kurdî. Ji ber me dî ku tenê filma kurdî di nav ew filmên cîhanî de, di nav filmên Emrîkî, Fransî, Îtalî belkî şansê wan nebe. Em jî festîvalek kurdî ne. Ji ber wê me got wê xelatek taybet bi filmek kurdî hebe û ji bo hîn em filmsaz û kes derhênerên kurd, ciwanên me wana hîn ew bikin em bên moralê wan bilind bikin, tozekî filmê wan bidin nîşan, me xelateke dî jî daye xelata milet. Xelata milet ew kesên ku filma dibînin dibe ewna di nav xwe de filmekê hilbijêrin. Wate sê filme kurdî tên nîşandan. Cengo sponserên we hebûn yan jî yanî heta radeyeke ez agadarî rewşa we ya madî me we piranî ji ji beriya xwe yanî we kesekî alîkariya we nekirî. Tevî wê yekê jî sponserên we hene yan na? Sponserê me hene, spasiya we sponserê me dikim lê gelek çûk bi çûk bûn yanî lê em hewl didin salê bi were pêştir baştir bibe. Sponserê me bi rastî spasiya giya dikin lê festîvalek bi pereyên biçûk bi rêva nare. Ez dûm dibêjim bi hevalê xwe re dibêjim em kurd ho bûne bi tiştên çûk bi perê mezin bikin lê em ke festîval dibe em tiştên mezin bi perê hindik bikin. Ev edî salane ye, wisa min fêm kir ji ber ku ev a çaran e, edî hûn ê salane dest pê bikin û vê carê hûn Festîvalê bi Miço Kendeş dest pê dike. Rast e, em festîvala xwe bi dengê hunermend Miço Kendeş dest pê dikin. Miço Kendeş çar pênc stran wê hazir hazir kirine ji bo me. Me gotiye tenê sê stran bi çar pênc zimanan wê bêje ye. Straneke nû ye. Taybet ji bo festîvalê wê were gotin. Ji dervayî wê îsal Dilbixwîn tiştekî me cawaz heye. Çi ye? Xelatên me îsal xelatin cawaz in. Xelatên me bronz in. Ew paykerê ku hunermend û payke em bêjin paykera jina azad ya Zîrek Mîran dirust kirî. Zîrek Mîran bi xwe jî li ser xelata me sekinî û paykerê me nîgetîfê wê çêkir û piştre jî me bronz çêkir. Ez dibêm tiştekî gelekî ciwan derketiye. Ew paykerê Kobanê me li vê derê em belav dikin didine ew xwe kesên ku filma xelatê werdigirin. Gelekî spas, hêvî dikim serkeftî bin û Zîrek bi xwe jî hazir e, ew bi xwe jî xelatê belav dike. Baş. Em ê jî behsa dema pêş de jî hem roja nehê mehê hem dehê mehê em ê her behsa vî karê we yê baş bikin. Gelekî spas Cengo Şerîf, Rêveberê Festîvala Kobanê ji bajarê Zor zor spas. Almanya.